Terorê li aliyê rojavayê riya sereke xist, tenê çend cadeyan ji navenda bazirganiya cîhanî ya Manhattanê dûr. Dema şifêrekî otombêleka kirêkirî ajote ser riya piskilêtan, xelkê piyade û her wiha baseka dibistanê. This was an act of terror. Ev kiryareka terorîst bû, kiryareka tirsûka teror bû ku sivîlên bêguneh kirin armanc. Desthilatdaran got navê berguman Seyfolo Seypov e, ew 29 salî ye, Ozbekî ye û di nexweşxaneyeka New Yorkê de ji aliyê polîs ve girtiye. The driver of the truck. Şofêrê otomobîlê yê 29 salî ji otomobîlê derket, li gel du debançeyan. Efserekî polîs li hember wî derket û guleyek li zikê wî da. Ev ê dîmenê wêneyên êrişên mirdarên seranserî Ewropa anîn bîra hin gewahîderan. Herdem dûr diyar dibe. Lê dema li ber te be, ew bi rastî te şok dike û tu naxwazî bi serê kesekî de biqewime. Hinên din bê bawerî man. Xwendekarê kolejê Jake Sanders ku berî êrişê negihîştibû trêna xwe, ew xwe bextewar bi nav dike. Eger ez gihîştibama trênê, ez ê li heman cihê êrişê bama, çimkî berê min li wir bû. Rûdan qewimî di demekê de ku bav û diyan zarokên xwe li taxan digerandin ji bo wergirtina çokolat û şekerên şeva Halloween ku nerêteke salane ye. Zarok trick or treating dikin û bombeyek li nav avahiyê dikeve. Zarok êdî bi vê yekê re hatîne. Lê bav û dê rijdin li seranserî bajêr ku ev rûdan nabe rêgir li pêş planên wan ên êvarê li gel zarokên wan. The cowards that have made Tirsonekên ev kiryara terorîst pêk anîn nikarin jiyana me rawestînin û em nikarin rê bidin wan jiyana me rawestînin. Û li gel hemî hestên bi tirs û sem divê her tişt berdewam bibe. Eger em rawestin wê demê ew ê bi ser kevin û em nahêlin ev yek bibe.